Em ê qala Efrînê bikin lê em ê ne ji Efrînê dest pê bikin. Em ê vê carê qala hevalê xwe yê rojnamevan Silêman Ehmed yê ji Efrînê bikin ku Efrîna dagirkerî kirinên hovaneyên çeteyên dewleta Tirkiyeyê yên li ser welatiyan rojane em agahiyê wê bi we bînerên hêja re parve dikin. Lê yek ji Efrîniyên ku ji ber dagirkeriya dewleta Tirk neçar maye ji cih û warê xwe koçber bibe ew jî hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed bû li ajansa Rojnewsê li Başûrê Kurdistanê Xebata edîtoriyê jî dikir lê ev 279 roj bûn Silêman Ehmed yê ku bi tu awayî nedihiştin peywendî li gel malbat parêzerê xwe bide çêkirin herî dawiyê îro Dadgeha Duhokê ya PDK'ê Silêman Ehmed derxist pêşa dozgeriyê û ji bo Silêman Ehmed jî sê sal cezayê girtîgehê li rojnamevan Silêman Ehmed birî hinceta sereke ya dadgeha PDK'a Duhokê jî dibêje ji ber ku Silêman Ehmed endamê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ya Rojavayê Kurdistanê ye.